دمەبەستە بهتر زانین و فێرکردنا ئالاوین بووین پێتڤیا دەمێ وەکو هەموو پرۆگرامێک کۆمپیوتەری و هەروەها فێرکردنا زمانê ئینگلیزی یەکیتیا خوێندەوان و جوانên دموکراتیک کوردستانی ڕۆژاوا لە دێرکê چەند خۆلێ فێرکردنê birêve dibe. Endamê Sekretariya Yekîtiyê Deham Osman mebest ji wiha kar daxuya kirin. Yekîtiya xwendevan û ciwanan me ev zêdeyî 3 sala em giringî din hemî karin girêdayên bi xort û ciwana ve lê vê dema talîme giringî taybet daye xolên fêrkirina zimanê Kurdî û helwesta Ingilîzî conversation û xolên fêrkirina ew karkirina ser kompyuter wek Yxcdkr ji ber pêtiviya ve her tişta zimanê İngilîzî û kompyuter her derekî ji xwedara pêwîst e ku bêkarî xwe. Nera xola zanîna kompyuterê şêweyê karê xwe û mebest jê anî ziman. Miletê Kurd zanîn û pêşketingekî pêwîst e ji me re ji ber vê yekê me dewlek Yxcdkr ya kompyuter şagirtê xwe re vekir me xwest ku her kes zanibê kompyuter nûçtê de ye çi heye. Bernamîcek ku ez fêrî wa dikim ew jî 7 madde ne madde Excel e, Access e, IT e, internet e, PowerPoint e, Word e me xwest ku her kes zanibin vamo. Mamosteya zimanê İngilîzî her roj di hola yekîtiyê de kar dike û pê buha. Vê dê kursa zimanê İngilîzî dibin jêla peymangeha bidirxanin em li Yekîtiya Xwendekara vê kursê em dibin û gelekî alîkariyê û piştgiriya me dikin ku em karê xwe li vir berdewam dikin û şagirtên min jî hemî yani ji medreseyê dibistan xilas kirine û dixwazin fêrî zimanê İngilîzî bibin. Zanîna alavên serdemê her wiha zimanê serdem pê diaxive bûye peywestîk rojane. Taybet giringiya wê ji nifşê nû re. Ta çi asteyê em ê karibin bi lezgîniya demê re bighin û yan dîsa em ê bişûnde bimînin. Ji Dêrikê Ahmed Sofî Ark.